بنێرم کا گرینگیە دیرۆکی یا مثلا شەڕێ مەلەزگرێ دیرۆکە تورکیەدە چییە چما ئەفقاسی گرنگی پێ تێداین و هەردەمێ لە هەمبەری کووردا ژی تێ بکارانین یانی دەما کو تێ سەرگوتنێ دەبێژن مە و کوردان بە هەڤرە لە مەلەزگرێ مە شەڕێ بیزانسیا کریە لێ دەما کو تێ سەرکردنێ کورد مەسەلێدە نینن یەک مافێ وایی نەتەوی مافێن کولتوری مافێ زمان حتا نها نهاتیە مسۆگەرکردن لە تورکیە پشتی ئەو قەساڵ هینا کورد ji tamamê mafê xwe li Tirkiyê bêparin ez ê hem di aliyê dîrokî hem jî siyaseta roja me de biçme cem bi rêz Murad Ciwan siyasetmedar û lê koler niha ji Stockholmê li gel min e dem baş bi rêz Ciwan. Dem baş hêvîdarhan. Belê ez dixwazim em yekser ji mesela tarîxî dest pê bikin kek Murad. Yani giringiya vî şerî ji boî Türkan çi ye ku heta roja me jî her behsa wê dikin, merasîmên taybet bo wê têne li darxistin û dema ku behsa Kurda û biratiya wan û Türkan jî dikin dibe me li Malazgirê bi hevra şerê dijmina kiriye. Di aliyê dîrokî de bi rastî ew şer çi qasî giring bû? Belê wek te jî behs kir bi mêvanê xwe belê re 949 saliya şerê Malazgirê ez bawer dikim yani ji aniha de ne ji bo îsal lê ji bo sala pêşiya me 905 saliya şerê Malazgirê ku 2007 de ev şer meha Ağustosê de derketibû û di wî şerê de dîroknas û dîroknasên Îslamê yên wê wextê gava behs dikin dibêjin ku yani İmparatorê Bizansî Roman Diyojen bi 200,000 esker hat ber bi Rojelatê ve wê Rojelat jî wê çaxê du dewletê mezin cîran hebûn em bêjin li wê herêmê dewleta Ebasiya û dewleta Bizansiya. Belê. Hudud teqrîben Xelat û Malazgirt awan dera bû. Yani awan dera ji bûna ku hududê ser her du yani alî İslamê û alî em bêjin Xristiyana Bizansê bû. Li wan dera gelek cara şer derdiketin hinek bajar geh diketin destê vî alî geh diketin destê wî alî. Îje di wê salê de heftê yekê de Roman Diyojen berê xwe dabû hatibû ku yani wê deverê tê xebin destê xwe û tevî eskerê xwe hat Malazgirt xist destê xwe. Belê. û li ser wê çaxê Sultanê em bêjin Selçukiyan Sultan Alparslan ku tê gotin di eslê xwe de yekî wek em bêjin Serokwezîrê Xelîfeyê Ebasî bû. Yani wek em bêjin Tirk rengekî di dinya ama yani mezinê herî mezin yê İslamî wek em bêjin di dewra berê de çawa di wextê Bizansiya de Papa yê herî mezin bû ê Xristiyaniyê bû û yekî dunyawî hebû li Ebasiya jî yani Xelîfeyê Ebasî ya mezinê dînî bû ji nesla pêxember dihatin û wekî din yekî dunyawî hebû ku yani gelek jara dihat guhertin wê demê Sultan Alparslan bû. Îja Sultan Alparslan berî wê bi çendekî çûbû li hemberî Fatimiya Şiîya li Helebê şer dikir hêlwî şerî bû xeber jê hat got İmparatorê Bizansî way ber bi Rojelat vetê ew vegeriya vegeriya hat xoyê wê çaxê bajarekî Rawadiya dewleta Rawadiya Kurd bû hat gihîşt wê derê gava gihîşt wê derê İbnül Ezraq jî dibêje xeber li wê derê jê re hat ku way Bizansê İmparatorî Malazgirt zeft kiriye û xelkê wê Müslüman hemî baz dane û qefîlek ji wan jî hat xoyê xeber giyandin Alparslan û em bêjin maiyeta wî li wê derê Alparslan ku serokê ordiyê bû bi 14,000 eskera ve ji xoyê bi lez û bezeka zûberê xwe da Malazgirê li wê derê şer dinabîne Malaz yani dewleta orduya
İslamê û ordiya Bizans Belê. împaratorê Bizansî çêbû di wî şerî de împarator têk çû êsîr ket û li hevkirinek di navbêna Sultan Alparslan û împarator de çêbû li ser wê împarator hinek daxwazê Sultan bi cîbaniyana yanî wekî Belê. tazmînatekî bide hinek bajara belkî teslîm bike hinek tiştê dinê hebûn em mezin nakin Belê. em fireh nakin û li ser vê yanî Sultan Alparslan Roman Diyojen heta serbest berdan. Belê rola Serbest Kurda berdan. tê de çi bû kek Murad rola Kurda di wî şerî de. dixwazim bi Kurtî werim ser wir îja ev ya eger em bi maneyeka ku îro Tirk lê dixin ku Tirk dibêjin evî şerî yanî Sultan Alparslanê Tirka di vî şerî de zora împaratorê Bizansiya bir û bi vê yekê împaratorî ji hev ket li wê derê û rêya deriyê dergehê Anadoliyê ji bo Tirkan vebû. Belê. Lê gava em lê dinêrin heta tarîxa Cumhuriyetê de tu tehlîleke wiha ya ku stratejîk be bi vê meneya ku yanî evî şerî rê li ber Tirka vek tiştekî wiha tune bû. Ev ya tezeke efsaneyeke li ser esasê efsane û xeyalan di dema Cumhuriyetê de hat avakirin ji bo ku dedî Cumhuriyet gava ava bû dewleta Kemalîst xwest milletekî Tirk ava bike yanî li gel asimilasyona û tezên îdeolojiya dewletê mesela ser ziman û ser tarîxê gelek tişt projeyê wan hebû di nav projeya tarîxa Tirka de vêya jî xistin navê Yani şaşe ku biriya şerê Malazgirê deriyên Anadolê li ber Tirka vebûne? peywendiya wê tune tiştekî wer tune çünkü yanî wekî min behs kir Sultan Alparslan şer kir em bêjin di şer de împarator têk çû lê gava em lê dinêrin ê ku şer dixwest ne Alparslan bû Alparslan dixwest here ser Fatimiye here Qayrî here Misrê Belê. lê ê ku dixwest şer bike împarator bû ew jî yanî îro gelek lêkolîn servan hatine çêkirin hinek sebebinî din hene ku yanî ordiya împarator Belê. çima ji hev ket yanî çima têk çû Belê. Belê. îja ku têk çû jî yani Alparslan ku împarator berda ew bixwe berê xwe li gel Kurda da alî Bakur nav hududê dewleta şedadiyan pişt re îja vegeriya ber bi Rojhilat ber bi Îranê ve û ber bi Reyê ve û heta Belxê de û piştî salekê jî ji xwe Alparslan hat kuştin yanî tu înteresa Alparslan Belê. yanî wekî planekî stratejîk wî şerî bikar bîne tu nebû ev ya pişt re xeyalî hat derket. Belê kek Lê Murad giringiya belê di dîmenan de jî em niha dibînin nizanim tu jî dibînî yan na Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan gihîştiye xelatê sibe jî wê ji wir biçe Malazgirê merasîmên taybet hatine li dar xistin wê merasîman li dar bixin ji bo sal vegera şerê Malazgirê divê Kurd peyameke çawa ji vê yekê derxin yanî peyamek ji bo Kurda heye divê de berî wê ez cumlekê bêjim pişt re mehalet bersivê bidim. Belê. Yani şerê Malazgirê mesela eger em bidin berhev ji Tirka bêtir ji bo Kurda gelek mühim e. Belê. Çünkü yani wê wextê sê dewletê Kurda hebûn yek jê Merwanî a du diya li Bakurê wê Rewadî a du diya li Bakurê wan herduya jî dewleta şedadî hebû yanî ji Urfayê ji Helebê bigire heta Gencê em bêjin Rewanî Erîwana îro ew Kafkasya tê de evana hemî her sê dewletê Kurd yê vê mintiqê bûn heta Malazgirt bixwe jî bajarê yanî bajarê Merwaniya bû yanî Loma jî gava Alparslan çû dîroknasên İslamî dibêjin 14,000 suwarî pê rebûn. Belê. 4,000 îwî bixwe bûn 10,000 ê her sê dewletê Kurda bûn yanî Merwaniya Rewadiya û Şedadiya bûn û esas yanî şerê Kurda bû ku Bizans împarator bi ser ketana evan erdê Kurda ê her sê dewletan jî karibû tê ketana bin destê Bizansiya lê têk çûn û împarator vegeriya ev her sê dewletên Kurda jî ji tehdîda Bizansê rizgar bûn yanî
سەرۆکێ vê ew ê ji ber ku yanî em bêjin Sultan wek serok wezîrê Xelîfê Ebasî ye loma jî Sultan Alparslan e yani mezinê herî mezin ê dewleta İslamî bû lê bingehê wê ordiya yanî ji 14,000 ya hinek dibên 16 heta hinek dibên 20 jî lê ji wan eger 10,000 wê Kurd bin û her sê ordiyên van her sê dewleta Kurda bin mena xwe yanî pitir şerê Kurda ye lê helbet tabî Tirk vê vedişêrin wextekê Kurd înkar dikirin ji bo ku ji we qet behsa Kurdan nedikirin îro vêya vedişêrin îja ez werim ser pirsa bersîva pirsa te giringiya wê ew e ku yanî Recep Tayyip Erdoğan piştî ku yanî dest bi siyaseteka nû kir li gel MHP û li gel ew Avrasyayiyan û nasyonalîstên û ulusalciyên Tirkan ê ku faq li gel wan kir îdeolojiya nasyonalîzma wêya hişka reqa ku van hêzan ji destpêka Cumhurî heta ji destpêka İttihat Terakî belkî ji berî wan jî yanî hêdî ava bûbû û yanî zîrweya wê dewra Kemalîst bû yani ev îdeolojiyê qebûl kir yanî berê mesela Recep Tayyip Erdoğan gava behsa Malazgirê dikir behsa serkeftina civaka İslamî dewleta İslamî dikir lê îro behsa dewleta serkeftina Tirka dike yani ew mesela Müslmantiyê û İslamê dev jê berda mesela nasyonalîzma Tirka girt îja ev ya bawer dikim gava îro hatiye xelatê li wê derê qesrek ava kir ew qesr tê avakirin bi taybetî bi qenaeta min ji bo sala pêşiya me ku 905 saliya em bêjin şerê Malazgirê ye yanî ku em hilbijartinên pêşiya me jî bifikirin ku yanî muhtemelen wê zû bi zû yanî berî 2021 wê nebin heta yanî çûnkî muhtemelen heta 23 jî here eger bikaribe ew dixwaze çawa her carê wekî mizgîniyekê dibêje ez ê bidim we û propagandayekê durust dike di nav xelkê de dixwaze meyla xelkê bigişîne alî xwe bawer dikim haziriyekê dike ku di 2021 de muhtemelen belkî seranserê salê bike sala Malazgirê yani 905 saliya wê û li vê derê wekî mihricana konferansa simpozyuma û gelek tiştê ku bên ewa me li darxin seranser û di dawiya em bêjin meha Agostosa 2001 de ihtimal e wekî zîrveyeka wekî fînaleka mezin çêke belkî gelek serok dewletên dinê jî vexwîne li wê derê dixwazî wek şoweka pir mezin bê çêkirin yanî bi qenaeta min hemî girêdaye bi wan planên hikûmeta AK Partî taybetî Recep Tayyip Erdoğan ku yanî hilbijartinê pêşiya me yanî çi dereng were yanî zû werin çi jî di wextê de çêbin yani plan hemî ew e ku wan hilbijartina çawa bi dest xew cardin çawa serhukm bimîne بله مادام ما بحثا هالبجارتنا كركك مراد ده همي هالبجارتنا ده بريا هالبجارتنا سياسة مدارين ترك دچن لباجارين كردستان دگرن و هنك سوزان ددنا كردان جبوكو بكاربن دنگي واب دست خواه بينن حتى انها كردان دنگی خو نگرنه وکه علاوه بازار کرنه لسر مافین خو یعنی چما کرد بخو پیش وقت مثلا بچن ببیجن افقاز دنگین مهنه لبرانبری وان دنگان ام فلان مافین خود خوازن هون ددن یان هون نادن بازار که بی آواهی کرد چما ویه که ناکن؟ بارد که ما بچکی گریدای به اوه یعنی اگر به بیرامه او هلبجارتنک چه بو بري او انقلابا او دبين يعني بازدي تموزي بري دحفت 2000 انا صار لنا ما او هالبجاتنا اكو هدف حشتي برلمانتار داخستنو قال لك بلديه خستن دستي خو ويش هي احمد داوود اولوجي سروك وزير بو بله لوی داره گاوا کو یعنی درکت کو کرد اگر پتانسیل آوان ببه یک چون لوی داره و دوی هلبجارتن ده ولی چه بو یعنی کردا وکی ام بیجن دیندارو راستو چپ و سنی و علوی همیان
دەنگێ خوا وەکی مووقفێکی نێتەوایی دان DDP وێ چاغێ yaجî HDP bû mesela navîngiya bekine bir ama divê hilbijartê danwan û eqwas parlamenter derketin. Gava eqwas parlamenter derket dewlet bixwe neku tenê AK Partî dewlet yani bi mixalefeta xwe û bi orduya xwe û bi dezgehên xwe yên îdariyên bilind dewlet ket nav tirseka mezin got berê me digot belkî em bi saya dîn İslamiyetê ku müşterekiya me ye em hergav rêl ber bigirin ku Kurd daxwazên millî derbirînin û bi daxwazên millî bê. Lê vaye derket ku yani Kurd hatin wê noxteyê ku şiûreka neteweyî peyda bû li ser esasekî neteweyî çep û rastê wan, Sunniyê wan, Elewiyê wan gihîştin hev. Yani ku ew proses bi rê ve biçûna, pêş ve biçûna, hilbijartinek du hilbijartinê dinê bibûna wekî Kurd wekî netewe, wekî alternatîv, wekî ew daxwazên ku te behs kir yani çima yani serê dernakevin û bazarê nakin wê bigîştine wê noxteyê. Lê ji ber ku negîje wê noxtê bi qenaeta min ew mesela xendekan û mesela meydana hatin çêkirin ew terora ku li seranserê Kurdistanê û Tirkiye hat çêkirin û piştî sê meha jî hilbijartinek hat çêkirin û di wê hilbijartinê cardin yani Kurd hatin têkbirin AK Partî û yani serok komarên niha Erdoğan hatin ser hukm û ji wê çaxê de heta niha gav bi gav hinek gav hatin avêtin ku yani ji xeynî potansiyela Kurda, ji xeynî reyê Kurda hemî hat pûçkirin ku wekî mejiyekî, wekî seriyekî ku difikire, wekî seriyekî ku planên wê stratejîk hebin Kurd hatin pûçkirin. Mesela HDP serokên wê geh kirin Türk, geh kirin Ereb yani serokê wê Kurdê ku Kurda jê hez dikir, civaka Kurda jê hez dikir xistin zindanan gelek destkeftiyên ku Kurda karibû xwe pê bigirana hatin stendin, hatin pajdexistin. Yani em wê prosesê dirêj nakim em hemî dizanin bi vîya wê hat wê noxteyê ku îro rewşa ku tê de ye yani Kurd tenê wekî komeka potansiyel hene. Wekî em bêjin dinamîzmeka ku serê wê, mejiyê wan em bêjin xeteka wana stratejîk, taktîk hebe bi hev re were têkeve bazareke yani wekî terefekî sisiya em dibînin yani geh hinek dixwazin Kurda bi ew baskê koalîsyona CHP û İYİ Partiye hinek dixwazin bi wê ve wan bigirê bidin hinekê dinê jî dixwazin cardin li pê AK Partiyê bimeşin û dengê xwe bidin AK Partiyê. Yani ew xeta ku Kurd karibin bi serê xwe hemî di platformeka neteweyî de bin û serokatiyeka wana ku bazarekê bike mesela berî çendekî mesela min bi xwe pêşniyariyê kir qet yani ji deng ji dusê welat parêzan pêştir ji kesî nehat yani ne partiyên Kurdan ne ê biçûk û ne ê mezin. Mesela min got bira platformeka Kurda ya destûrê ava bibe Kurd bira reşnivîsa destûrekî mesela pêşkêş bikin ku wek gava hilbijartin çêbûn û destûreka nû ya Tirkiyê gava bê nivîsandin ji bo amadekarî hebin. Bira Kurd rola wan destkeftiyê wan statiya wan çi be. Lê yani normal qet ji bo min ne sürprîze ku ew êko yani di ciyê giring dene di ciyê biryara dene ê Kurda yani guhê xwe ji vê re girtine yani daxuyaniyek ya jî pêşniyariyek wa gelek wan Murad babet gelekî berfere heb rastî lê dema me nema nûçeyên din li hêviya me ne gelekî spas tu bûyî mêvanê me bi rêz Murad Ciwan dîroknas û lêkoler ji Stockholmê li gel me bû zor spas.